Dayikê qurbana va çemê Diyarbekirê dîsa îro tê ye leme leme. Lele dema dibe hesî derdê we bî dike ditî Ay jî min wa domama min e keçê Ata kurê Zeyna pîr bû bi kelama ewayan bû Ez ne wir bû bejna xwe da huba wa. وبحافظ خاك ولات دردناتك أزالات وبحافظ خاك ولات دردناتك أزالات دردنامي تؤازاك دنيا مرقو مرنا ولات البريشانة فقير وجارم بكسر دل پریشانه فقیر و جاره بکس و کاره من هنا بيا بس هو سهات Kesên ku wî nas dikirin ji navê wî zêdetir bi navê Bavê Felekê bang li wî dikirin. Ew bi dengê xwe yê zîz û delal di dilê me de bû xwedî cihek taybet. Dengê wî yê delal ji xaka ku ji dayik bû sînor derbas kirin, di serî de her çar parçeyên Kurdistanê derbasê herêm û welatên xerîb bû. Bi qasî xwedî jiyaneke bi zehmet, xwedî nasnameyeke hunermendê dildarê nirxên xwe bû. Ji ber vê yekê ku dema dengê Mihemed Şêxo tê guhên me, hestên me wek avê diherikin xwe didin der. Efsanim hun berya midikin Yek şebu roj hizra midikin Efsanim hun berya midikin Yek şebu roj hizra midikin Agire xwe hun hel nakin Elboma min her dem vedikin Dil perişan Bavê Felekê an ji Mehmed Şêxo di sala 1948 de li gundê Girbavê ya ku girêdayê bajarê Qamişlo ya Rojava ji dayik dibe. Bi armanca bibe xwedî kesayeteke saleh, navê wî datînin Saleh. Jiyana bi zehmet hê di temenê piçûk de rûyê xwe nîşanê Mihemed Şêxo dide. Ji ber xizantiya malbatê, ji xwendin û perwerdeya li dibistanê bêpar dimîne. Di axaftinekê de di derbarê wan salên xizantiyê de van gotinan tîne ziman. Pere qirêja desta ye. Xizanî û feqîrî ne kêmasiyeke bi şerm e. Kêmasiya mezin ew e ku mirov xwedî pere be, lê bê dost, bê hogir û bê rûmet be. Xweşiya jiyanê ew e ku mirov di civakê de xwedî kesayetiyek hezkirî ya bi dost, heval û bi hogir be. Feqiriya min ji bindestiya welatê min ê parçekirî û bindest tê. Ey felek ka ew sera û birc û qonaxê dê min. Karez û bistan û dar û kanê ew baxê dê min. Ey felek ka ew sera û birc û qonaxê dê min. Karez û bistan û dar û kanê ew baxê dê min. Çîçek û nêrgiz eriştin tev ji bîna sor gulan. Sor perê nayên semayê kanê qozaxê dê min. Çîçek û nêrgiz eriştin tev ji bîna sor gulan. Sor perê nayên semayê kanê qozaxê dê min. Sor perê nayên semayê kanê Belê, wekî ku bi xwe jî tîne ziman bindestiya welatê xwe wek feqîrî didît. Ji ber vê jî hê di sala ciwantiyê de jiyana xwe jî li gorî berjewendiyên welat û gelê xwe saz dike. Ji bo vê yekê jî her tim dikeve nav lêgerînekê. Ev lêgerîna wî di heman demê de lêgerîna bersiva hestên di dil û mêjiyên wî de bû. Ev lêgerîna wî di warê hunerî de jî pêk dihat. Ji ber di ferqa xweşikbûna dengê xwe de bû û dixwest vê yekê bi awayekî hunerî bi kar bîne. Lêbelê ji ber di nav malbateke oldar de bû, li pêşiya wî astengî çêdibûn. Lewre fikra bikaranîna amirên muzîkê guneh e, astengî ji xeyalên Mihemed Şêxo re dianî. Lê bavê Felekê terka lêgerîna xwe nake. Piştî ku di sala 1969 de xwe di warê tembûrê de pêş dixe. Gund bi gund digere û tev li şevbihêrkan şahiyan dibe. Bi vê yekê ve piçek din xwe nêzî xeyalên xwe dike. Lêgerîna Mihemed Şêxo ya huner û jiyanê piştî demekê berî wî dide Lubnanê. Li vir bi hinek hunermendan re komek muzîkê bi navê Serkeftin ava dikin. Bi deng û hunera xwe di demek kurt de li Lubnanê gelek tê nasîn. Piştî ku bi hunermendê navdar ê Lubnanî Feyrûzê re têkiliya wî çêdibe, ji bo wî jî serdemek nû dest pê dike. Ji Feyrûz gelek sûd digire. Hunera Feyrûz li ser wî bandor dike û ev yek jî wek hilbêrînên erênî di hunera Mihemed Şêxo de xwe dide der. Hêjayê gotinê ye ku em vê yekê jî ji we re parve bikin. Nasnavê Şêxo hinek cihê nîqaşê ye. Hin kes li ser vê baweriyê ne ku ew kesekî dilnizm, dilovan û oldar bû. Lewre jê re gotine Şêxo û hin kes jî dibêjin ku ji ber navê bavê wî Şêxmûs bûye jê re tê gotin Mihemed Şêxo. Lewre ji birayê wî re jî gotine Kenan Şêxo. Ew jî hunermendekî navdar bûye. Ji ber vê yekê nasnavê Şêxo bi avayekî zelal ne diyar e ku çawa lê hatiye kirin. Ketne bin destê neyaran bûne altaxê min. Ketne bin destê neyaran bûne altaxê min. Bavê Felekê di sala 1972 de piştî şerê Lubnanê vedigere welatê xwe Qamişlo. Bi alîkariya çend hevalên xwe komek muzîkê ava dike. Lê belê desthilatdariya Sûriyê nahêle ev kar bidome. Li pey vê, bavê Felekê tev li şahiya Newrozê dibe, deng û awaza wî derbasê dilê her kesî dibe. Stranên ku di qadên Newrozê de tîne ziman, bi agirê Newrozê re hestên gel coş dike. Her stranên ku tîne ziman di naveroka xwe de rastiyeke jiyana gelê wî vedigot. Lê belê piştî demekê zext û pêktiyên li dijî nasname û gelê wî pêk dihatin li dijî hunera Mihemed Şêxo jî dest pê kirin. Stranên wî rastî astengî û qedexeyên rejîma Sûriyên tê. Li ser vê yekê hunermendê nemir di sala 1973 an de berê xwe dide Başûr û diçe Bexdayê. Strana yekemîn Baxçê Gula li vir çêdike. Li Bexdayê di Radyoya Dengê Kurdistanê de distrê. Tevlî Mîhrîcana Hunera Kurd dibe. Di van xebatên hunerî de têkiliyên Mihemed Şêxo bi Mihemed Arifê Cizîrî, Îsa Berwarî, Tehsîn Taha û gelek hunermendên din re çêdibe. Her têkiliyên ku çêdibin bandoreke erînî li ser hunera wî dike. Ji şêwe û hunera hevalên xwe yên hunermend sûd digire. Ji bo Mihemed Şêxo serdana wî ya herî girîng ya Mele Mistefa ye. Mele Mistefa wî bi dilekî germ pêşwazî dike. Piştî vê hevdîtinê strana Kê Dinya Hejand ji bo Mele Mistefa dinivîse. Piştî demên li Başûr bavê Felekê berê xwe dide parçeyek din. Diçe Rojhilatê Kurdistanê, bajarê Mahabadê. Di kampa penaberan de cih dibe. Li vir bi zimanê farisî fêr dibe û dîplome distîne. Bavê Felekê li Rojhilat pêşengên serhildanên gelê Kurd Qazî Muhemed û Simko di stranên xwe de bi bîr tîne. Piştî vê sekna wî rêveberiya Îranê Rojhilat jî lê teng dikin. Her tim wî û malbatên welatparêz aciz dikin. Di encama zextên ku pêk tên de wî surgunî cihekî dûr dikin. Li cihê ku tê surgunkirin bavê Felekê di dibistanekê de dibe mamosteyê ola Îslamê. Di vê dibistanê de şagirtê bi navê Nesrîn Melekê nas dike û sala 1977 de pê re dizewice. Kurd hatin bi dor, bi kotek û zor. Kurd hatin bi dor, bi kotek û zor. Rijandin xwîna sor, berzan le şikar. Rijandin xwîna sor, berzan le me şikar. Bi dinya hejan, kê dûlab geran. Ew berzanî ka kirabû Turkistan. Yek ji wa berdan ew bacê pêlewan Yek ji wa berdan ew bacê pêlewan Ew mehdiyê zeman Di derbarê wan deman de hevjîna wê rojekî wan gotinan tîne ziman. Rewşa me pir xirab bû. Desthilatdariya Îranê gelek zirar dida me. Ji bavê Felekê re digotin, Tu yê di stranê xwe de Kurdistanê bi kar neyînî. Lê bavê Felekê wiha digot, Ji bo Kurdistanê ez gihîştim vir. Ji ber vê tiştekî wiha ji min nexwazin. Dibû eyd û erefat em ji malê dernediketin. Bavê Felekê digirt tembûra xwe û me bi hev re stran digot û em bi hev re digiriyan. Her tim me mala xwe diguherand. Ji ber vê Xwedê me bêkes hişt û ew jî bêkes çû ser dilowaniya xwe. Ev gotinên hevjîna wî rastiyekê dide der. Ev yek jî dildariya Mihemed Şêxo ya nirxên welatê xwe bû. Ji bo peyva Kurd û Kurdistanê di stranên xwe de bîne ziman, ji bo nirxên Kurd di mêjiyê gelê xwe de bide jiyîn, Bi berdêla jiyana penaberiyê huner xwe bi kar danî. Lê belê li aliyê din hesreta xaka ku ji dayik bûbû jî di dilê wî de mezin dibû. Piştî salên bi zehmet ên li Rojhilatê Kurdistanê, di sala 1983 an de vedigere welatê xwe bajarê Qamişlo. Piştî ku vedigere xaka Rojava, wekî ku bizanibe wê ji zû nava me koç bike, di 41 saliya xwe de bi hemû hêza xwe ve bi hilberîna hunerî re eleqeder dibe. Di encama van xebatan de 14 berhemên nemir diyarê gel û netewa xwe dike. Her wiha divê em vê yekê jî bînin ziman ew di hilbijartina helbestên xwe de jî gelek hosta bû. Bêguman hemû tekst û gotinên wî ne yê wî ne. Ji gelek helbestvan û stranbêjan siûd girtiye. Yek ji wan çavkaniyên hunera kurdî Seydayê Cegerxwîn û Seydayê Tîrêj e. Helbestên wan helbestwanên nemir bi dengê xwe yê delal, bi qirika xwe ya bihêz tîne ziman û di dilê gelê xwe de dibe xwedî cihekî taybet. Lê belê li hemberî xebatên ku dimeşîne, laş û rihê wî bê taqet dikeve û ew rastiya ku wê were serê me hemiyan di 41 saliya wî de xwe nîşanê Mihemed Şêxo jî dide. Di nehê Adara 1989an de li bajarê Qamişlo diçe ser dilovaniya xwe. Gulizar, Gulizar. Ez ê rûniştîme li bin dara gulê Sirêkanê. Mi dî Gulîzara min av dianî pişta xwe da min kirî meşik bi giranê. A Gulîzar, Gulîzar. Ez ê rûniştîme li bin dara gulê Kurdistanê. Mi dî Gulîzara min av dianî. Belê temaşewanên hêja. Dengê nemir Mihemed Şêxo wek hunermendekî ku dilê wî ji bo welatê wî diavêt kêliyên jiyana xwe derbas kir. Di nav jiyaneke xêzan û zehmet de lêgerîna wî ya bi hunerê watekirina jiyanê heya bêhna wî ya dawî berdewam kir. Her stranên ku wek mîrate ji me re hişt, îro jî ji gelek hunermendan re dibe çavkaniyên giranbuha. Ez berbûm dinyayê. Bi şîn û bi ser. Ez berbûm dinyayê. Bi şîn û bi ser. Ez bûme xerîb, geram der bi der, geram der bi der, geram der bi der. Ez bûme xerîb, geram der bi der, geram der bi der.